Temaşevanên hêja, dema ku Serok Mesûd Barzanî sala 1996an çû Qamişlo, hûn zanin çi çêbû? Qiyamet rabû bi rastî. Bi hezaran, bi deh hezaran êrîşî otomobîla Serok Barzanî dikirin, rakirin ser milê xwe sekinandin. Kêfeke ewqas mezin di nava xelkê de çêbû qet nayê ziman. Hinek dîmenên wê rojê me ji we re anîne yanî binêrin. Ev Serok Barzanî ye. Sala 1996an in dema ku çûye Qamişlo dîmeneke. Ev ew dîmen e temaşevanên hêja. Ev 1996 in Serok Mesûd Barzanî dema ku çûye Qamişlo ev xelk çûn ew qas xelk bi hezaran çûne pêşwaziya Serok Mesûd Barzanî. Ev sala 1996 in temaşevanên hêja Serok Mesûd Barzanî diçe Qamişlo hûn dibînin min got bi rastî jî wiha ye qiyamet li Qamişlo re dibe bi hezaran deh hezaran xelk diçine pêşûya Serok Mesûd Barzanî ev jî ew Dîmen wêneyê rehmetî Mele Mistefa Barzanî jî rakirine. Gelek dîmenên gelekî xweş û ciwan di mirov dibîne bi rastî ewqas hezkirin, ewqas heyecan, sloganên ku davêjin, kêfa xelkê ewqas hatiye qet mirov nikare bîne ziman. Hemû xelk daketibûne ser balkonan, daketibûne ser xaniyên xwe, malên xwe ji bo ku li hatina Serok Mesûd Barzanî pêşwaziya Serok Mesûd Barzanî bikin, hatina wî bibînin yanî. Ev 1996 in arşîf e, hesab bikin çend sal e berî niha ye. Diaxife. Herdem serfîraz û serkeftî bin. Spasiya we dikim ku ew zehmeta we kêşay ku cihê serbilindiyê ye bo me. Vê munasebê ez pêwîst bînim spasiya Serok Hafiz Esed bikim. Û ev derfete bo me rêkê xist û çavê me bi dîdara we geş bû.